Meclisa Cîbicîkara Kantona Reqa bi hemahengiya eşîreya El Evadîle bi dirûşma Dest bi dest em ê ewlehiya xwe biparêzin çalakiya sifreya fitarê li dar xist. Di çalakiya xwarinê de berpirsên hêzên leşkerî, nûnerên meclis û rêxistinên Kantona Reqa Şêx û Rûspiyên herêmê beşdar bûn. Çalakî di çarçoveya kêfxweşiya gel ji îmzekirina peymana di navbera Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî û Serokê Desthilata Şamê Ehmed Şer'e de tê. Amadekarên vê çalakiyê teqezî li ser yekîtiya xaka Sûriyê û girîngiya rawestandina şerê li Sûriyê kirin. سوريا في كل مكان وقف الانتهاكات والتجاوزات مرة أخرى نؤكد دعم غامر فرحتنا بالاتفاق الذي تم توقيعه بين القائد العام ومع الأيام انزلقت الأحداث إلى مسارها الدامي كما تعلمون وظهرت الفصائل العسكرية. فرحتنا الكبرى التي تم توقيعها بين الجنرال مظلوم. Em li vir kom bûne da ku bi hev re xwarina fitarê ya bi xêr û bereket bixwin. Her wiha em li vir kom bûne da ku kêfxweşiya xwe ji îmzekirina peymana di navbera Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî û Serokê Desthilata Şamê Ehmed Eşşer'e bînin ziman. Em vê peymanê li tevahî gelê Sûriyê pîroz dikin. Weke hûn dibînin ji bo vê roja pîroz me weke eşîra El-Evadle însiyatîf kir ku sifreya xwarinê li dar bixin û gelê xêrxwaz tevahî li me bibin mîvan. Hêviya me ew e ku her du serokên me bibin mertal li hember dijminan û vî welatî biparêzin. القائدين أن يكونون حرسا دريعا لسوريا بالكامل.